Vegerana Murad û Emîniya bo nav malê xembariya neh mehan ya endamên vê malbatê kir xweşî. Nêzîkî neh mehan bû Murdayê çar salî û Emîniya du salî wenda bûyî bûn û şeva derbasbûyî jî ev her du zarok di nav mizgeftê de li bajarê Hewlêrê hatin dîtin. Neve ne heyve biçike berzebî em lê digerên her li Hevlêrê û Duhokê û hemû erdme seh kirin û têk vedon û êk vêre û êk do bêtil dire û êk do bêtil dire êk do bû me oxev nekê ket û çi çi bû çi dire û çi çi bû nebû. Heta vî dîmoyê qenateyên ortî me îno wilo bû me bolo vekir Xwedê ji kerem kir peydo bûne ve û sipasiyan got keyn û pa pêşî çava qenatê ên ortî bû me bolo vekir û peydo kirine ve. Dapîr û bapîrê her du zarokan gelek kêfxweşiyên bi vegerana niviyên wan û dibêjin, Kenala NRT bû sedema dîtina û vegerana zarokên wan bo nav malê. Belê birat. Ev îş amîno ye. Ez gelekî memnûn im hingû ji xir re. Ku min neviyên xwe dît nebe ez dûrê memnûn im hingû hemiya. Eva neviya min e amîno ye bira. Eva berî nehe heyva dehe heyva çû berz de bû em lê bihêvî bûn taze. Me ewî dî ya îno û me ewî dî kir û peyda bûn eve Xwedê kerem kir û poz bi Xwedê ewil. Piştî hingî bi hingû. Murad û Emîna şeva din demjimêr 10 di nav mizgeftekê de li bajarê Hewlêrê hatin dîtin û ji bo gundê Dûdûyê yê nahiya Dînartê hat vegerandin. Bira Murad û Emîna eva moyê neh heyve berze bûyî û wextê me qenatên Ortîno yî gelek spasiya qenatên Ortî dikenî û peyda bûne eva û piştî eva neh heyve berze bûyî û şevê dîna şevtira dî telefona me kirî yê îno ye mizgefta Mele Umer. Bi vegerana van her du zarokan kêfxweşî vegeriyana nav kes û karên wan, lê ev ne dawî mijara windabûnê ye li Akirê ev çend mehên zelamek û jinek jî winda bûyne û hêna jî çarenivîsiya wan ne diyar e û malbatê wan wek malbata Murad e û Emîniya çaverê vegerana wan e.